Belê hevalên hêja em îro li vir kom bûne wek tê zanîn em ê derbazî meha sibate ya reş bibîn ji ber ku 21emîn salvegera komploya navnetewî ya li ser rêbertiya me ye û heman demê de embargoya ku ev 204 roj e bi aliyê ji aliyê dewleta Tirk a faşîst û bi destê hevkarê wê PDK'ê ser wargehê hatiye girankirin. Li ser vê armancê em li vir kom bûne, ji bo wê em daxuyaniyekî bidin raya giştî. Berî em dest bi daxuyaniyê xwe bikin em tevayî hevalên hazir deqeyekî rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd ronahiya riya me ne. Weke tê zanîn di 15 Sibata 1999 de ji aliyê hêzên navdewletî yên desthilatdar ve li hemberî Rêber Apo komployekî mezin hate pêkanîn. Xwestin bi vê komploya navdewletî re îradeya jina Kurd û gelê Kurd tune bike, di encama vê komployê de Kurdan bi qirkirinê xilas bike. Ev komploya navdewletî heman demê de êrişa li hemberî jinên cîhanê û gelê azadîxwaz e. Ruxmê hemû zor û zehmetiyên pergala îşkenceya Îmraliyê, Rêber Apo tekoşîna xwe mezin kir ji bo jin û gelan rê li ber serkeftinên mezin vekir. Ji ber hêzên faşîst yên cîhanê vê rewşê dîtin, li ser Rêber Apo êrişên xwe berfireh kirin û tecrîdekê girankirî xistin meriyetê. Îro jî ev komplo berdewam dike. Hêzên faşîst û dagirker weke berdewamiya komployê li wargeha Şehîd Rostem Cûdî ji êrişên xwe yên hovane didomîne. Di encama van êrişan de weke wargeh ev 204 roj in em di bin ambargoyê de ne. Em di vê ferqê de ne ku hêzên faşîst, dagirker, hebûn û îradeya me napejirînin û dixwazin me ji holê rakin. Biryara ambargoyê ji aliyê dewleta faşîst a Tirkiye ve hatiye dayîn û bi alîkariya hevkarê xwe PDK vê polîtîkaya qirêj xistiye meriyetê. Îro hemû hêz û aliyên ku li hemberî vê ambargoyê bêdeng dimînin alîkariya dewleta Tirk ya faşîst dikin. Li hemberî ambargo û êrişên dewleta dagirker bêdengmayîn sûc û mirovahiyê ye. Em wekî jinên wargeha Şehîd Rostem Cûdî bang li Neteweyên Yekbûyî û hikûmeta Iraqê dikîn li hemberî vê ambargoyê bêdeng nemînin. Di van rojên ku em nêzî 21emîn salvegera komploya navdewletî dibîn weke jinên wargehê em vê komployê şermezar dikîn û dibêjîn êrişên dijmin çi dibe bila bibe em heta azadiya Rêber Apo tekoşîna xwe bidomînîn û li ber xwe bidîn. Bijî Serok Apo, bimire faşîzm û dagirkerî, bimire îxanet û komploya navdewletî, Meclisa Îştar. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî.